Serê min ser çavê min hatin, hûn bi xêr hatin. Ev îd îda xêrê bê, Xwedê xêrê ba bijîn lê bi we hemû şika we ê didiya. Ez gelekî memnûnê we û qinatê we me, ba tismiya me ye. Ji yekşemê heta bi yekşemê ye. Yekşemê di roja me, yekşema tê roja me ye, roja talê ye. Em sewka çêdikin, em ser û pêt xwe çêdikin, em diçine ser xewla, em tînin xwarina xwe em çêdikin û her sal Xwedê bike wiha bi kêf û xweşî bê û daîm hûn bi ser ketî bin û gelekî memnûnê we û qinatê we me. Ewela roj derê dikeve di roja dezoka, roja yekşemê roja dezoka, roja şêşimsa karê bi xêr. Îd îda Tawusî Meleka bes roja dezok roja şêşimsa. Em roja duşemê û sêşemê û mê çarşemê em radibin bi rojî û roja çarşemê wextê em pezê xwe dikujin û kamil dikin em ê em ê spatinin û roj ne hesab e bêja. Em ê îro roja şêbara şêbara ta me em ê niha çina xewleyê xwe înin em ê çina malê gadî malê çêrka em xewlê xwe tînin ev ro roja xewleyê em ê înin. Û bê rojê min şêberata xwe kin. Şêberat jî bêje hesab bike şêberata pîrê aliya û weka ev rojika xweş bû me dezokê xwe ber awa şêşim çêkir wexta roj derê dikeve roja çarşemê çû me pezê xwe kuşt em ispatin lê sêşemê û duşemê min bi roj ne çarşemê ne hesaba nê di roja digirin çend roj in 5 roj in îşê îro bêje roja çarşemê ne hesabe roja pezkuştina em pezê xwe dikujin û ew dikin îro heta yekşemê roja yekşemê sersala me ye roja taliya kêrna ey milet çêke xê miletê cêlkam çê dikin û me heçê hatê roja taliya em datînin ser û ser çaxim ser û pêt xwe ser dikin taştêya şêşimsa karê xwe roja yekşemê roja taliya sersala me ye Bi cem dezokê xwe datînin ser êkî pêya mehê ketî, êkî dîn bê, êkî har bê, êkî bîşê, êkî hukmekî ewekî ser bê tabî jî ne ser vî xewley û mêwî jî kê şwî dixwin dezokekî destê wan dikin ew Xwedê hawara wan bê. Ew dixwazin û em nod dinê tê. Em îro em nadinê ya roja talî bê, roja yekşemê min dinê tê, ew dixwazin bi cem min dinê tê. Xewlay bijin min cêwra çêdikin. Kuncî ne û bêjin bê gunah rûn e. Û ara û Xwedê bêguneh tiştekî diya heyata min qisûra min efo kin ez nizanim a xewle û çêkirinê bê malên min cêwra çêdikin min çiniş malên min cêwra tînin. Bes kuştin bû ne îda ça îda berî bêje roja berî bû bêje îro mê înin û bêjin şêberata bêbar şêberata me ye mê şêberatê girin. Dema pîrê alî re min digirin awa. Qalta jî çêdikin û ser êzîdiya ev îd îda fer bû ser êzîdiya hemî bes êzîdiya hemî çênekir. Ev îd îda em gotî êzî ser êz çend êzîxanê hemî ferhû çê bikin. Bes êzîdiya çê nekirin em û xalta çê dikin. Bizê em hemû ji welatê xaltê hatin yanî ji Tirkiyan hûn. Em belî ji rastî rêya Xwedê em hatin nivîce bêjin qedîm hûn ji fermana wan serê me rakirin û em hatin me Tirka erdê xwe milkê wê xwe da ji wê derê em hatine vê derê bêje em û xalta bi tenê çê dikin. Ser êzîdiya hemî ferhû xalta bû em çi kir çê kin. Xêr me her du rabika çêneke. Hêviya me, daxwaziya me ji bê dest niyê. Xwedê bike her sal wiha bi xweşî bê û daîm wiha xweşî bê û pîrê alî we bi ser bêxê û kula dilê min bis heval bi ser bikevin û şingal nekevê destê kafira û zalima de weka weka berê me bikin û daîm heval bi ser ketî bin. Ev îd îda xêrê bê, Xwedê xêrê bavîjê nêv êzidiya hemî, ba dizmiya xêrê bê û pîrê alî bike daîm bi ser ketî bin. Û Xwedê bike çend êzidiya hemî tu derikî xêrê lê vekî ev sal sala no bê û Rebbil Alemîn bike daîm hûn bi serketî bin vê îdê li êzidiya hemî pîrozî dikem xaseten li çêlka birayê xwinê li çêlka û xalta Xwedê bike wan bi ser bikevin ev îd îda xêrê bê xêrê bavîjê nêv çend himişka û pîrê alî bike hûn daîm van dua çîn wa hûn bi serketî bin Xwedê bike. Serçava gelek îda bînin. Ev ba timzî heşka me diye, kal û bavên me de me dinya fêm kiriye, yekşemê cilşoya, duşemê û sêşemê rojîna em rojê xwe digirin. Sê rojiya min digirin. Roja çarşemê pez kuştina, heke me pezê xwe kuştin, dor saet 9 da vêca em difetirin pa îda, ji xwe ber îda û em difetirin. Ev ji yekşem heta bi yekşem îda. Ev îd îda Pîrê Alî ye, îda Tawusî Melek e. Pîrê Alî wekîlê Tawusî Melek bû. Tiştê me bîstî got êkî pîr bû çû gundikî Çêlka. Got bû mêvanê li wî gundî. Got wextê bû mêvan hatine dorê eşîrê Çêlka bûn. Got çêlekê kuştibûn. Got wextê çêlek kuştîn got wî got ka bînin çêleka we. Kirbûna qet jî caga dî dua lê kir ew çêlek sax bû. Şingê heta niha vece dibejin çêlka. Ji wê rojê heta niha dibejin çêlka. Got ew çêlek bû weke berê kirbûna qet û kuştibûn caga dî ew çêlek sax bû rabû. Vêca ew bû bi navê Pîrê Alî kirin îda Pîrê Alî, îda Tawusî Meleka, îda Êzîdiya hemû ya. Kî Êzidî bê, kî Erdî bê ez vê îdê lê pîrozî dikim û ez saxbûnê jê re dixwazim û îda Êzîdiya hemû dubare pîrozî dikim. Û kî Êzidî bê, kî Erdî bê Rebbil Alemîn û Pîrê Alî wî li wir bisitirîne û me jî li vir bisitirîne û jê re duaçîne li ber vê îdê. Xwedê tiştê me jê bîstî ev îd li ser Êzîdiya hemû ferq bû. Ev mêlmêlav ke dibêjin mêlmêlav tiştê me jê bîstî ew jî batizmî bû wan kirine mêlmêlav hinek xwanikî çêdikin hinek çênakin bes ev îd li ser Êzîdiya hemû ferq bû. Heta niha jî hinek ji xaltaz nas dikim. Basîmê çêdikin û em çêlka haka ma deyn kiriya, haka ma çawa kiriya lazim em çêkin. Elhamdulillah ji Xwedê xêra êzdiya Xwedê qebûl bika. Kêr roja me dest pê kir kêr tê roja talî em dezîki dine xelkê ê dûr bê haka telb kir min dinê ê dûr bê. Ê li gund de bê nêzîng bê roja talî em roja bêjne a yekşemê roja taliya ser û pêya ye. El çarşemê pes kuştine. Îro pêşema em ê gavika dîtirê dor saet 4 em ê pariyet xwe bin, mêwîjêt xwe bin, sewkê heft sewka bin û heft pariya û simatê. Em ê çin toberkê xwe nû înin û em ê çine ser em ê toberka xwe nû înin. Û veca el pêr re vê ver êvara şêv beratê ye. Xewra ev dê meçêlka de eşîreke bêjnê bûzêr e. Eşîre bûzêra çêdikin bes ew çêdikin yekî dî çê nake. Em min çinî ba wan tînin. Em nikarin ew micêwrin pîrê alî ew kirine micêwr bûzêra micêwrin ew çêdikin min ji ba wan tînin. Sala dîn mîne bes ê nû em ê vê varê êvara înê em ê vê varê çinê nû înin. Dê bi xwedê şêvberat ew xêr e hecê bivê şêvberatê bigirê ji wî re xêr e. Yanî hecê bivê bigirê Xêre ji hemû re ne ji me bi tenê re. Ev xêre ji me Êzîdiya hemû re. Heke niha te xwe birçî kir, tu bi rojî bûyî xêre ji te re. Heke te niha ne nivistî, te wê şêvê şêvberat girt, ji te re ye, xêre ji te re ye. Ne ji min re ye. Roja talî yekşemê taşteya şêşimsa ser û piyê xwe em sibehî saet roj derneketî pênc şeş em diçin Ser û pê xwe dibin û dîsê em toberka xwe tînin tê. Hêviya me Rebbil Alemîn ev êxsîrê destê wan kafira jî de xelas ke berî hemûyê. Û dûr re ez hêviyê ji pîrê Elî û Tawisî Mele dikim tifaqeka xêrê bavîjê nê vî miletî û vî miletî ji bindestiyê derêxê û vî miletî bi ser biêxê û Tawisî Melek têk de bisitirîne û dua xêr û xilmetê di wan bike.